Selam aleykum, roja we baş. Bi xemgînî, bi dilêşî, bi şewat û bi keder ez dibêjim roj baş lê belê ez fedî dikim. Guhdarên delal, gelî alima, gelî şêx û murşida, gelî seyîda, gelî kesê oldar. Gelo em dizanin ku şêxê welatê me Nexşibend û Qadirî û çiqa murşidê din henin, Ji dewleta Tirk newêrin bimeşin, meşê bikin ji bo xatirê birayê xwe yî Rojava. Qey di nava mirîdê xwe de nikarin bêjin gelî mirîdeşka ji Rojava re dua bikin. Vî jî nikarin bêjin. Belê viya karin. Ew melayê ku di TikToka de ketine pey mewlûda, ketine pey îsqata, ketine pey fatîha ser miriya, ketine pey tiştê wiha sehl û rehet, Gelo ewana nikarin ji bona Rojava dua bikin? Lewra wana xefîf û rehet in. Mela û şêx û murşid, seyîd û oldar. Ez behsa ê din nakim. Kesê ji bona Filistîn xemgîn bibe û ji bona Rojava xemgîn nebe, ne dînê wî heye, ne îmana wî heye, ne namûsa wî heye. Ew kesê ku li pêş çavê xwe dibîne Rojava ewan bênamûsê DAIŞ'ê rûseriyê keça serê wan kirin, destmal serê wan danîn û bi tepal serê wan xistin, ji qata çara xorta avêtin xwarê û Allahu Ekber kirin. Kesê ku oldar e Ramanê xwe, fikra xwe nîşan nede û lanetê li vana nebarîne, laneta Xwedê li wan însana be. Xwedayê mezin di Qurana pîroz de dibêje, Bismillahirrahmanirrahim, Ve in taifetani minel mu'minine iqtetelû feaslihû beynehuma. Îla axirihî. Xweda dibêje erge du tayfê misilmana li hevdu xistin sulhê têxin nabeyna wana. Erge yekî li ê di zulmê kir li wiyê zalim xin heta ku teslîm dibe. Guhdarên delal, em îro dibînin du heb miletê misilman yek jê kurd in yek jê ereb in. Û li me dixin evan birayê me yî ku quweta wan zêde ye li ê mezlûm li ê biçûk dixin. Gelî Tirka, gelî Ereba, gelî Farisa, gelî Misilmana, hûn tev di ku de nin? Hûn çima sulhê naxin nabeyna wan? Hûn çima wan ji hev naqetînin? Hûn çima aşîtiyê naxin nabeyna wan? Lewra we tam îman bi Xwedê neaniye. Ew kesê, melayê, ku di waz û nesîhetê xwe de behsa Rojava neke û behsa Filistîn tenê bike dînê wî îmana wî tune. Namûsa wî jî tune. Lewra Pêxemberê Xuda gotiye, Ji Xuda bitirsin, kesê ku teerûzî malê yekî bikin, teerûzê namûsa wan bikin, teerûzî canê wan bikin, teerûzê erd û xaka wan bikin, evana jî berxwedanê bikin, ber xwe bidin, şehîd bikevin û nizanin ew di fedla şehîdan ne û nizanin ew şehîd in. Bo çi deng ji we dernayê, gelî oldara? Misilmanetî ew li mêj e. Ne. Misilmanetî rojî tenê ye. Misilmanetî ew e ku we umre kiriye qeydê seyr û gezmaxê sibê heta êvarê hûn teyara tije dikin berê xwe din umrê hûn li hewara birayê xwe naçin yan hûn tişkî jê re naşînin yan hûn duakî jê re nakin. Ji boy Xwedê min nedî alimekî mezin, şêxekî mezin, xwe yê mirîda, xwe yê sofîya ê ku di destê wan de guc û quwet hene. Me nedî destê xwe bilind kir got ya Rebî tu silhê nava vanaxî. Qey ew jî bi we nabe zalim in o. Qey hûn nikarin bêjin Ya Rebî tu vê agirî biselixînî. Ya Rebî tu vê agirî bidî sekinandin. Ya Rebî tu Kurda serfîraz bikî. Ya Rebî tu Kurda ji bin vê zulma her sê dewletê birayê me yê misilman derxî. Ya Rebî tu bi xatirê mezinaya xwe kî bes em derdê van Kurda bibînin. Êşa wan, jana wan daye kezeba me. Îşev em ranezane heta li mêja sivê me li wan guhdarî kiriye û me rondikê çava barandine. Ya Rebî tu bi xatirê mezinaya xwe tu stiyê zalima bişkênî. Ya Rebî tu bi xatirê ezemet û celalta navê xwe kî ê ku hevalê zaliman tu stiyê wan jî bişkênî. Ew şêx û mela û oldar û seyîd û heciyê ku alîkarê dewletê ne tu stiyê wan jî bişkênî. Tu çavên wan derînî wan bi qurbana rojava bikî ya Rebel Alemîn. Amîn.